د دربارê van hevdîtin û tiştên baş ku li roj avayê Kurdistanê çêdibin Sînem Mihemed nûnera Mesedê Meclisa Sûriya Demokratîk li Amerîka dibêje civîna nûnerê Serok Barzanî û Mazlûm Abdî gaveke giring e ji bo yekîtiya Kurd. Nûnera Mesedê li Amerîka got ev hevdîtin gaveke gelekî baş e ji bo piştevaniya diyalogê li gel Şamê û pêkanîna berjewendiyên gelên Sûrî. Dibêje ew hevdîtin îsrara Serok Barzanî ye li ser bihêzkirina aramî û hevkariyê lê navçeyê û bi destxistina mafên gelê Kurd nîşan dide. Ev dîmenê ku hûn dibînin temaşevanên hêja civîna nûnerê Serok Barzanî Dr. Hemîd Derbendî ye li gel fermandarê giştî Hesedê Mazlûm Abdî ye nûtirîn dîmen e. Hevseroka pêwendiyên derve ya rêveberiya Xweser İlham Ahmed li Brîtanyayê. Dohçixwe me nûçeyeke wê belav kir, İlham Ahmed wê civînê de li Parlemana Brîtanya gotibû sîstema herî baş bû Sûrî federalî ye. Piştî wê civînê ciwanekî Kurd diçe cem İlham Ahmed û jê dipirse roja 20 mehê tu yê di merasîma Serokê Amerîka Donald Trump da hazir bibe yan na, İlham Ahmed jî dibe şiş hinekî dikene dibêje înşallah. Emê we bîstî heyvê li White House bibînin? İnşallah. Herî jî. Senatörê Brîtanî Lord Peterhean de hevpeyvîneke xwe de li gel efkarê me zinarşîn û behsa rewşa Sûrî û Kurdên roj avayê Kurdistanê kir. Lord Peter got pêwîst e ew bi Kurdên Sûrî re dilsoz bin, Kurdan bi tenê nehêlin. Dibêje nüfusa Kurdan bi kêmanî 5 milyon kesin, ji wan nêzîkî 30,000 Kurd li Brîtanya dijîn. Lord Hain, thank you so much for having you. Let's start with them. برز هین گلک سپاس بو بجدار بونا وارن همش حکومت ویا نهای استامه دست بکن. آواکرنا حکومت جالی پارتیا و چا دبینی پیوندی نها دنابرا بریتانیا و کردان دا لبریتانیا و لجهان چاوایه. پیوندی دنابرا حکومت بریتانیا و هریم کردستان و عراقه ده چا استدایه چاوایه. And then with the Kurdistan region of Iraq. Our Labour Party has always stood in solidarity and support for the Kurds. پارتیا me ya kar herdem dilgiran û piştevanê gelê Kurd bû, bêhtirî 5 milyon kesî li cîhanê hene di nav wan de 300,000 Kurd li Brîtanyayê ku hemwelatiyê Brîtanya ne xwedî zarokin û beşdariyeke giring di civaka me de dikin. Ji ber vê yekê Partiya Kar duwarê mafên mirovan, mafên siyasî û dadperweriyê de li seraserê cîhanê gelekî piştevanê gelê Kurd bû. Right now you have an issue around the world and especially in the Middle East. لجهان گلک پرزگیری کنه به تایبەتی جل روشالات ناوراست. و ده سردما سروک وزیر بری بریتانیا تونی بلیر دا وک وزیر روشالات ناوین کار کریه. حلوستا بریتانیا لهمبری ده سالات دار نوین سوریای به تایبەتی جی هیئت تحریر الشام چاوایه. Of Syria, especially HTS. Well, speaking as a former British Middle East minister under Tony Blair, but I can only ji speak bo for myself. axaftinê weke wezîrê berê yê rojhilata navîn di dema Tony Blair de ez tenê dikarim li ser navê xwe biaxivim û ez ne di hikûmetê de me lê ez bawerim Sûriye civakeke pir aloz e. Şerê Sûriyê ticarî nebûye şerekî navbera Esed de weke hêzeke xirab û tiştekî din gelekî sade. Sûriye duwarê ol civak û urfên xwe de xwedî civakeke pir cihê ye di nav de civaka Kurd ku civakeke pir giring e li bakurê rojhilatê welat û divê mafên wê civakê bêne parastin. Pêwîst e mafên gelê Kurd li ku be li herêmê, li Iraq, Îran, Tirkiye û Sûriyê û li ku derê be bila bibe were parastin. Mîrateya çandî, nirxên Kurdan, mafên çandî, rêzgirtina ji demokrasiyê re, mafên jinan û hevgirtina bi gelê bindestre jî mafên Kurdanin ku divê bêne naskirin. Ez ji rewşa nihaya li Sûriyê nîgeranim û dixwazim mafên Kurdan û mafên hemû welatiyên din bêparastin, bêyî ku li gorî bawerî, paşeroj û kevneşopiyên wan bin. Ew takereye da Sûriye
کوبەرێ جڤاکەکە جهێڕنگ بوو بەری ژە ئالیە دیکتاتۆریە هۆڤانەیە ئەسەدڤە وەرە دۆرپێچکردن و تەپەسەرکردن دکارە وێ جهێڕەنگی و دیرۆکا زەنگین ژنۆڤە مەزن ببە بۆ وڵاتیان کورد لە سووریێ وەکە بەشێکی گرنگ ئاوی وڵات. Lord Hein, do you believe that the UK should do the same path? بدیتن آوه دوی بریتانیا جوه که آلمانیا و فرانسه جبو پاراستنا مافین کردان لسوریای کار بکه و مافین کردان ده دستور نویا سوریای ده بپارزه چه ده چارچوه سیستم که فدرالی یا جی سیستم که دنیا سیاسی دابه. A political system for future of Syria. We don't know how the future of Syria is going to evolve, and it's in the end that's a matter for the Syrian people. ئەم نزانن دێڕەوشە سووریە چ ببە دداویێدە ئەف مژارا گەلێ سووریەیە نەیا هێزین بیانیە چ بریتانیا، ئەڵمانیا، فرەنسا، ئیران و ئەمریکا بن ئان هێزەکەدن ئان عەرەبستانە سعودی بە. پر گرینگە سووری بخوا پاشەڕۆژە خۆ دیار بکن لێ گرینگە بریتانیا دوێ پاشەڕۆژێدە بە کوردێن سووریێرە هەفسۆزیە بکە. It's important Britain stands in solidarity with Syrian Kurds as well.